Sê roj beriya niha Ciwan malaweyî li dayika xwe dike û digel hevjîn û pênc zarokên xwe li bajarê Kerkûkê ber bi Tirkiyeyê bi rê dikewin. Lê tenê paş yek roj li rêketina wan, nûçeya xendiqandina ciwan û her pênc zarokên wî digihe guhê malbata wan. Li gorî çavkaniyê nûçeyan yê welatê Yûnanê, bûyer wextekê çêbûye ku polîsê deryayiyê wî welatî bi armanca girtina van koçberan xwe yextê daye ku Mihemed û malbata wî û zêdetirî 50 koçberên dî tê de bûne û di encam de yexte wergeriyaye û nêzîkê 15 kes xendiqiyane ku şeş ji wan li binemala Mihemed bûne û tenê Mihemed hevjîna ciwan li bûyerê rizgar bûye. وەڵاهی من داواکارم لە حکومەتە ئەم وەزعە چاک کاتەوە بە ئەم خەڵکە لەیرا نەڕوا ئێستا وان تا ئێستا شەڕە لەسەر کورسیەکە ئەم ئەڵێ بۆ من ئەو ئەڵێ بۆ من ڕێکەون دانشن لە بینی خۆتان ترێمە چیمان هەیە خەڵکە بۆ خۆی وەزعی کوردستان چاک بێ وەزعی ئێمەش چاکە بێتەوە بۆچی بڕۆین دەرەوە ئەم وڵاتی خۆمان بۆ بەجێ بێڵین چین بۆ خۆمان لە ئاوکە خۆمان لە ئاوکە دێ بخنکێن ئەو براکەم یعنی خێزانەکەی و پێنج منداڵی و هەتا ئێستا دوان شێن نەدۆزراوەتەوە بەڕاستی. وەک دوو ڕۆژە گەڕێن لە یۆنان نادۆزرێت. Dayika ciwan bi dileke pir xemgîn gazinde li rewşa nihe ya herêmê digire ku bi nêrîna wê bûye sebeb da ku keça xwe û pênc neviyê xwe ji dest bide û tenê hêviya wî zivirandina tirmê keça wî ye. Wela xwe hafijî lê man kir. لەگەڵ پیاو خۆی دەرچوو ڕۆژ شەمە دەرچوون. شەو جومعە ئاوا قڵپۆ بوون. ئەم عالەمە قابی بۆیان ئەکەنەوە ئەم عالەمە ئەبەن و لەناو بەلەم قڵپیان ئەکەنەوە. ئێستا ئێمە گەرەکمانە بەس جەنازەی کچەکەمان بێتەوە. چ لێکن لە ترس شەڕ و لە ترس ناخۆشی و ڕۆن خۆی و مناڵی پێنج مناڵی. Hikûmeta Yûnanê dibêje ji ber xendiqandina koçberên Sûriya û Iraqê behra Îjê bûye goristaneke awayî ku her roj bi dehan kes têne xendiqandin. Para gelek ji wan her nêzîkê behrê têne weşartin û hindek ji ber rewşa xiraba aboriya malbatên wan nikarin bizewirînin welatê wan.